Digot ino ji ber Mesîh li bin dorê xurmê bûye. Mesîh ne li bin dorê xurmê bûye. Mesîh li ku bûyo li îçî ku de bû? Bêt lehm be cî pêz do. Di cî pêz do bû. Yani mutewadiya bîn xwe venedino wekî xêrî me. Na yani ev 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 delîlê yên di Qur'anê de jî ku ino êkê nebîyo ku werê êkê di cîkî mutewadi de bibe êkê bê li Malê çi Qur'an ke awil devê. Îza Qur'an piştî Mesîh bi 700 sal e. Mane çeke ser tiştekî dan ke ino berî gênde hotiyê hîne. Mane çeke awil dê. Tewrat jî cêre dibe. Tewrat jî heye. Mişkila tine Tewrat ser Mesîh dan dike yekê warê dar em vê rone. Tewrat berî Mesîh bi 1500 sal e. Mişkila tine ye berî wî ye. Bes ne yekî piştî gende ware bi 800 sal bêkê hîn ware ku da ware. Xilas cokê hat Mesîh heqê gunehê me dan li ser salîbe carê di diye jî yekê ware î gende qebîl kirî yekê are jam gende ezmên û î gende refet kirî jî yekê heqê fotûrê xwe bide. Pirsê min te digot Mesîh kîçik bûye, çû bûye? Na xwe pirsa pirs nakim ez ê xwe hewl didim. Ê erê ev pirs dikim ev tar dibê Mesîh kîçik bûye, çû bûyo? Çû Xwedê Mesîh xiliqand. Çûna xiliqand. Bofkî xwe tala me tune bî. Ji çi xiliqand? Me got gurî Încîlê, doxê tar Încîlê bixwîne, Încîl me te Îshahê siftah, ji me re hewl dide ser mîladî Mesîh dibe ino Mesîh ji rihî Xwedê, ji rihî Xwedê derbas zikî Meryem el Ezra bû, feqet cesed û paşê Xwedê derbasî Mesîh bî û bi me re kar kir li ser erdê û heqê gunehê me dan û em xilas kirin. Wano kî? Tala me Xwedê ji ruhê xwe xiliq kir. Xêr Xwedê got Mesîh wek Adem e. Yanî got şebîhî Adem û diduyê li dinê Mesîh e. Ji ber çi? Mesîh Ademê didiyê. Ademê siftah şoşbîn kir, Ademê didiyê hat me xilas kir. Êwa, ji ber çi got Ademê diduyê? Manê were me xilas kir. No. Got Ademê diduyê le ino got Mesîh jî ji oxê çêkirî wek ênde. Nay nay ne ji oxê. Ne ne ji timeriyo çêbûye. No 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 ne ji oxê ha. Mesîh ji zikî Meryemê derket. Ti kes ji oxê çênebe. Ew ê Quran hewl dide Quran jî ne şûrê Xwedê ye. Em înan nakin. Êwa bes Mesîh tenê şûrê Xwedê ye. Nekin. Încîl tenê. Dirust e. Musa hewl dayî tiştî Dawud hewl dayî tiştî Mesîh hewl dayî bes. Mesîh gudî min re em bêye virekekê werin. Fena meşê em gul êdî Mesîh kin. Êw çi çi îsbat e ku ino du gender di virakekê werin? Em ê li waqe binirin. Em ê li waqe binirin. Çiqo em biya hotin. Gî virek bîn. Mesîh hat heqê gunehê me dan em xilas kirin. Fe manê çêkê yekî din bişînê manê ino were cok din ew bike. Cok din îşkî din bike. Ne gerek leno. Yani ne gerek. Ji ber çi Xwedê got îlah el wahid êkê were dinê no bigende Muhammed e? İlah wahid Muhammed tekir Xwedê. No got îlahun wahid got nebiyun wahid êkê were dinê. Têwa got. Nebî xwe Ehmedun. Wextê got Ehmedun yanî yanî cemî umê li ser erdê Xwedê xiliq kirî lozim e ino hemdilê xwe hînê ji ber ino îlah el axir ino axir el enbiya li ser erdê dinê Muhammed e fe navê xwe bil esas Ehmedun. Ji ber çi Ehmed e manê dinya alemekê bibe elhemdulillah yanî hemdê xwe hînê. Na tiştî wana tune ja me di Încîlê de tiştî wana tune Mesîh got dû min rekê werin gî virakin got xilas min hat heqê gunehê we dan min wîn xilas kirin fe xalas tişt nema feqet îmanê we bi dengkirinê min we ji cehennemê xilas dike xalas wano kî bes. Teyib Mesîh li ku bûyo? Mesîh li Îsraîl bûye. Li Îsraîl bûye. Îsraîl li ku ye? Bidebit mewqeî xwe ne ku? Îsraîl kelek Lubnanê ye. Qizî te li Filistînê bûye. Filistînê çi? Filistîn ji kir hatî? Ê tu hîn Filistînê nizanî ji ku hatî. Mentiqê lê bûye bidebit navê xwe Îsraîl e? Navê wî bajarê lê bûye çi bû? Navê bêjêr, navê bêjêr Bêtlehem e. Bêtlehem e. Nika wî berî min derketî de got ino ji ber Mesîh li bin dorê xurmê bûye. Mesîh ne li bin dorê xurmê bûye. Mesîh li ku bûyo li îçî ku de bû? Bêtlehem be cî pêz do. Di cî pêz do bû. Yani mutewadiya bîn xwe venedino wekî xêrî me. Na yani ev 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 delilê gende di Qur'anê de jî ku ino êkê nebiyê ku werê êkê di cîkî mutewadi'a de bibe êkê bê li Malê çi Qur'an kê hawal devê. Îsa Qur'an piştî Mesîh bi 700 sal e. Mane çekê ser tiştekî dan ke ino berî gende hotiyê hîne. Mane çekê hawal de. Tewrat jî cêre dibe. Tewrat jî heye. Mişkila tine, Tewrat ser Mesîh dan dike yekê warê dar em vê rone. Tewrat berî Mesîh bi 1500 sal e. Mişkila tine, berî wî ye. Bes ne yekî piştî gende ware bi 800 sal bêkê hîn ware kuda ware. Xilas cokê hat Mesîh heqê gunehê me dan li ser salîbe carê di diye jî yekê ware î gende qebîl kirî yekê are jam gende ezmên û î gende refet kirî jî yekê heqê faturê xwe bide. Ê teyib.